Baş, xwendekarê min hêja û delal. Em gihan beşa xwe yî şeşa ser tîr. Berê di salê derbas bûyî de 11 û 10 tîr teqaleyê de bi mer derbas bûbû. Çekî lê vegerin. Tîr me dibe ew perçerasteka tîrkirî bi alîkî de. Destpêkek jêr heye û dawiyek jêr heye. Dema ez li vir nîşan dikim, li vir nîşan dikim. Parçerastekek xwe nîşan kir. Bi jêr danî xala destpêkê û dawiya wê be. Destpêk dawî ango tê vî rengî. Me digot ev tîr me navek jêr danî yû me vî awayî danî. Yû yeksanî A B destpêkê A dawiya wê B. Ev parçerastek dirêjbûnek jêr heye. Ango ez bêjim ku ev parçerastek 5 be. Wê demê dirêjahiya vê tîrê vî awayî yeksanî 5 e. Di cihna de jî vê bi kar tênin ji bo dirêjahiyê di xêzkan deynin. Yeksanî 5 e. Demaz dibe A be û B A. A bewlo tê, B A, vajiya wê tê. Femedanî A be yeksanî negatîf B A. Dema destpêk û dawî heman xal bin, wê demê ev tîra me dibe xalek jêr dibêjin tîra sifirî. Tîra sifirî xala destpêkê û ya dawiyê yek e. M M em bêjin B B A A çi tîp bê? Vego dawî û destpêk yek. Tîr tê me digot du tîr yeksanî hebin. Dema ez bê yû yeksanî vê ye. Ev dihat çi wateyê? Dirêjahiya wa yek e û rastin hebin û bi heman alî bin. Mînak niha ez bêjim ev çarkenarin rastin hev cem min. A B C D. Vir A B dirêjahiya yê wek vê ye û rastin hebin ma dikarim bêjim tîra A B destpêk a dawî be wek wê D C ye. Sê tişt pêktanîn dirêjahiyeke û heman alî ne û rastin hebin. Lê tîrên dij dijî hev ez bêjim A U yeksanî negatîv ve dîsa sê tişta pêktênî dirêjahiyeke û rastin hebin û aliyê wan dijî hebin. Mînak niha ez bêjim A B A B dijî wê C D ye. Em deynin negatîv C D. Dema ez tîrekê hevdanî hejmarekê dikim. Ango hejmar hevdanî tîr. Li vir ez bêjim ev tîrek cem heye yû. Ev tîra ha zê hevdanî duwa di do yû. Min çi kir ji vê tîrê? Hevdanî do me ew dirêj kir. Tîrek rastin hev pêr derdikeve lê dirêjahiya wê du qatên wê ye. Lê gum hevdanî hejmarek negatîv kir, dîsa rastin hevî wê ye lê cihê wê tê guhertin. Ango ez bêjim wilo. Ev her sê tîrê me rastin hevî. Lê dema ez werim dirêjahiyê. Ez divê dirêjahiya vê tîrê di do yû yeksanî di do ye hevdanî dirêjahiya vê tîrê em bêjin heger ev 5 bê. Bû 10. Dirêjahiya vê tîrê. Eger ez bêjim nêgatîf do hevdanî 5 e, bû nêgatîf 10. Dirêjahî û nêgatîf derkevê çênabe. Li vir me çi danî de sala borî de? Me digot ev hejmar a nirxê mutlaq me jê re dibir. Ji ber çi? Da dirêjahiya tîrê nêgatîf dernekeve, encam li vir dibe pozîtîf 10. Zagon bi vî awayî dihat nivîsandin, A hevdanî U yeksanî nirxê mutlaq ji A re hevdanî dirêjahiya U. Dema ez tîrekê hevdanî hejmarekê dikim. Tîrek nû didêm, min ser ve her du tîra digot xêzkî bi hev re girêdayî ye. Dema ku ew hejmar divê ne sifir be. Dema ez divê U yeksanî A hevdanî V her du tîr cem raya xêzkî girêdayî ne. Ango me digot her du rastinhev in. Wek ana va tîra ev tev xêzkî girêdayî ne. Ji ber çi? Ji ber ev tîr hevdana U di duware ye ev da. Ev tîr hevdana U bi nêgatîf dore ye. Em dibêjine va tîra xêzkî bi hev re girêdayî. Ango li vir tê çi watê? Me çi di tîr rastinhevî dît, rastinhev dîtin. Ango her du bi hev re xêzkî girêdayî ne. Li cem me komkirina tîran jî hebû. Komkirina tîran. Di rêbaz ji me hebûn. Rêbaza şaslês û rêbaza eşkêla çarkenarên rastin hev. Ya şaslês digo eger tîrê me li dû hev were. A B C Ez komkirina A B B C re dixwazim. Wek kesek ji A herê B dûv re ji B herê C wek ku ji A çû C. Ev encama yê bû A C. Lê me çi digot wê demê? Me digot xala destpêkê ji tîra yekê û xala dawî ji tîra duyem. Ji ber ku ev bi B bi B disekinê, ev bi B dest pê dike, ango bû ji A ta C. Lê rêbaza dî çi digot? Eger her du tîrê me bi xalekê ya destpêkê hevbeş be. A B C. Li vir xwendekaran karin çilo bêjin kesek li vir heye A B wî bi ser xwe dikişênê C jî wî bi ser xwe de dikişênê. A çi divê di navbera wa de dimeşê? Li gorî nêzîkbûna kî kîjan tîra dirêjtir be bi aliyê wî de dimeşê. Te li vir me çi dikir? Me eva ha dikir çar kenarên rastin hev. Ev xala hevbirîna wa xala çaram ya ku em lê digerin ya ku a wê bigihê wir. Ev nake. Ev me digote wa komkirina A ba komî A C. Li vir tiştek heye. Ku her du tîr ne heman destpêk bin û ne li dû hev jî bin. Wê demê çilo wa komî hev bikin. Ez bêjim ev tîrekî û destpêk A dawî B. Û ev tîra dî C D navê wê V. Û komkirina wa ji min xwest. Vir xwendekarno. Ne dikarim vê pêk bênim û ne dikarim vê pêk bênim. Ji ber ne li dû hev û ne heman destpêk ji war heye. Lê li vir dikarim çi sûd bigirim ji yeksanbûna du tîran. Dikarim yeksanbûnekê ji vê tîrê re bênim vir. Yan ji bênim vir li gorî ku ez dixwazim. Ez ê vê tîrek yeksan jê bînim. Ez destê xwe nadim cade, ez ê wek wê bihêlim. Ez ê vê tîrê lapênim zênim vir. Wek vê tîrê ez ê bênim vir. Ca bera nebê. Ez ê bêjim bû yeksanî. Ji vê dila A ba bû C na. Komî ca de ez ê li vir bidim xuyakirin ev ca na kî ye? Tîra yeksanî A be ye. Ana bû heman destpêk bû rêbaza çarkenarin rastin hev. Nêva bigihên hev bihêlin bibê çarkenarin rastin hev eva ye. Aha. Tîpek me ji xwe danî aha. Lê me karîbim çilo cî bikin? Dîsa gov bizvê cihê de bihêlim. Skarim a be bênim vir. Bû çi cem wê demê? Bû şaslês. Ji ber ev giha vir sekinî ya dî berdewam kir, komkirina wa ev e. Ev û ev wek hev in. Ez vir ser binêne ji kîja rêbazê bixwazim dikarim pêk bênim. Lê dema gova jî cem hebê. Eger U ev V ji bêdila komkirinê derxistin xwestin. Şaslês û kenarên rastnev ev ji komkirina tîran re ye. Lê li vir vajî heye. Em karin li vir çi bikin? U Me wek wê hişt. Derxistin zê bixim komkirin. Ji ber çi destkaribim yek ji va rêbaza pêk bênim. Bû komkirin di navbera tîra yû de û vajiya tîra ve. Yû wek xwe dimêne lê ve lê vajiya wê bibe. Wê dem ez karim vê bênim vir wê bê şaslês ez karim bênim vir wê bin kenarê rastên hev ziraj me vê zêdeyên me vir li gorî ku wekî wê bê. Ev bû nêgatîv ve. Bû her du tîrê min li dû hev. Yû komî ve yeksanî ji vir ta vir. Eger ez tîpa jêr deynim A, B, C encam bû cem A, C. Em tiştekî dî jî bên bîra xwe teqaleyê de. Eger yû dirêjahiya wê çar be. Tîra din vê yeksanî di do yû derxistinî. Pênc belavî dide yû. Wê demê dirêjahiya ve çend e? Divê ez werim pêşî ve çêkim. Ve yeksanî endam em paranoa bikin yek dibê çar derxistinî pênc bû nêgatîf yek belavî do yû wê demê dirêjahiya ve Yeksanî, nirxê mutleq ji nêgatîf yek belavî dor e, hevdanî dirêjahiya yû. Bû cem pozîtîf nîv, hevdanî dirêjahiya yû çar yeksanî du. Li vir şagirtino bi giştî me di teqaleyê de ev bi kar tanî pêwîstiya me bi wa hebû. Lê waynaya me li ser valehiyê ye. Ev tîr dema ku bikeve valehiyê de. Em çi karin serê pêk bênin, em ê çilo pêr bidin û bistênin, ev ê waneya werê bi hev re wana zin. Ta waneya werê bimînin di kêf û xweşiyê de. Spas.